Rojnameya Washington Post gotareka nivîskar David Ignatius derbarî şerê Sûriyê belav kir û tê de behsa berdewamiya şerê Sûriyê kir û hêviyên diplomasî ji vî şerî re tune kir. Ignatius nêrîna xwe da xuyakirin û got ku hin nîşan derbarî rêkeftinekî di navbera Amerîka û Rûsya û Îsraîlê de hene ku serokê rejîmê Beşar el-Esed li ser serokatiya Sûriyê bihêlin û ev yek beramberî kêmkirina hebûna Îranê di Sûriyê de. Nivîskarê navborî herwiha di gotara xwe de da xuyakirin ku hebûna Îranê li Sûriyê bûye cihê xemxwariyê li cem rêveberiya serokê Amerîka Donald Trump û ew yek bûye cihê metirsiyê piştî ku rêxistina teror ya DAIŞ cihê metirsiya Wîlayetên Yekgirtiyê Amerîkî bû û ev yek dihêle ku Trump amade be siyasetekî bi kar bîne tê de Beşar el Esed ew serokê ku bi hezaran ji miletê xwe bi çekên kîmawî kuşt serok ji Sûriyê re bihêle û pişta xwe bide opozisyonê ya ku beşeka mezin jê Amerîka piştevaniya wê dike. Nivîskar her wiha behsa opozisyona Sûriyê li parêzgeha Der'ayê kir û got ku hin nîşan diyar dibin ku Amerîka pişta xwe da opozisyonê ku bi tenê berevaniyê di ber rejîma Esed de bike û ev yek bû sedema derbederiya bi hezaran jî xelkên sivîl bi aliyê sînorê welatê Urdunê ve. Di dawiya gotara xwe de nivîskar behsa berfirehkirina belavkirina hêzên Rûsî û çekdarên rejîma Esed li deverên di bin destê çekdarên ser bi PYD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê kir ku wê rejîm û Rûsye wê berdewam bin ta bêhtir dever bikevin di bin destê wan de ta bigihin deverê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û berpirsên Amerîkî divin ta 18 mehan li wan deveran bimînin û ev yek tê tevî daxwaza Trump ji vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê ye.